Em li bazara Dirbêsiyê îro hazirin temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM weke hûn dibînin gel jî daketî bazarê haziriyê xwe dike. Kel û pelê gojêre pêwîst, şêranî, şekir çi tiştê jêr pêwîst be ji bo pêşwazîkirina cejna Remezanê ew jî daketine. Em jî daketine lê daketina me ji bo ku em kêfxweşiyekê bixin dilê we de ji bo ku em pirsê xwe ji gel bikin bi pêşbirka rojiyê. Me hinek pirs hazir kirine bi me re bin îro. Qewet bişter. Sağ ol, sağ ol. Çawa ne? Sağ ol, elhamdülillah. Karin navê te nas bikin? Hevalê heval. Ser çava heval. Hevalê heval. Navê me heval. Ser çava heval. Sağ ol. Heval ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Pirsa min dibêje tiştek milkê te ye. Lê tu bi kar naînê ê dora te hemû bi kar tînê. Eywa. Navê min. Çima nav? لأنه أكثر شيء يعني جمع الزمر لازم لي تعطيني مثلا تشيكاغو. Kes li dora te hemû bi navê te dibakin lê tu ban xwe nakin. Erê taban. Belê. Ne mequl tu ban xwe hevalo. Erê taban. Wek ana me got hevalê heval. Belê. Belê bersiva te rast e tu bi ser ket heval. Diyariya te jî ji merkeza Risînê. Pîroz be. Sağ ol, spas. Merhaba ji te. Merhaba ser çav. Çawa ne? Sağ ol. Cejna Remezanê li te pîroz be. Jî pîroz be sağ ol. Hûn daketin bazarê. He. Hûn hazirî xwe ji bo cejnê dikin. Erê. We tişt miş kerrîn yan hîna? Na walla hînê. Hûn ê cil ji zarokan re bikin ne wilo ye? He. De baş e. Pîroz be selefen. Sağ ol. Em dikarin te jî nas bikin. Ez Îmad im navê. Ser çava Îmad tu ji ku derê yî? Ez ji Yarimcê. Ji gundê Yarimcê silav ji bo te û ji bo hemû gelê me yê li Yarimcê. Îmad ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem. Ka gelo tê bersivê bidiya. Pirsa min dibêje xwe xalê te ye He. lê ne xaltîka te ye. Xwe xalê min Lê ne xaltîka te ye. ne xaltî. Xwe xalê min Lê ne xaltîka te. çand Kemîrevan arî te kir. Rîhan te arî kir. Belkî tu wî şaş dike. Ne ma xuye ma xwe. Xuya ye. Xwe xalê min û ne xaltîka. Xwe xalê te ye lê ne xaltîka te. Erê can. Ca te ye. Eywa. Silav ji bo tiya te. Temenekî dirêj ji bo hêvî dikin. Em dikarin navê xweşikê jî nas bikin. Merheba. Çawa ye? Rojîn xeyê diye jêr çekekî xweşik bikire ji bo haş bibe. Wala em jî hatin ji bo. Belê gelek. Xwedê ji we bihêle. Diyariya te jî ji mehella Dadoş pîroz be. Sağ ol. Kerem bike. Saeta we. Ser çava. Malbatek xweşik delal ew jî daketin bazarê xuyayî ye ew jî kelûpelê xwe dikirin ji bo pêşwazîkirina cejnê me ew jî sekinandin yan em li cem wan vê carê sekinîne. Em ê destpêkê malbatê nas bikin. Merheba. Alo selam. Çawa ye? Sağ be. Dikarin te nas bikin? Ez Fatma me ji Ser çava. Xenamiyê me sağ. Ser çava. Û te nas bikin? Ez Îmad im ji Xenamiyê me. Ser çava Îmad. Û ev lawkê xweşik navê te çi ye? Welîd. Welîd navê dinê bê û tu xweşiko? A xweşiko xwe Canê. veşart. Canê navê dinê bê Canê. Sağ ol. Ez ê pirsê ji kî ji we bikim? Selamê min. Ama bike me her du can. Yalla. Pirsa min dibêje Şehîd Hozan Mizgîn yan Gurbet Aydin di kîjan salê de şehîd ket? Hûn ê zanîbin bersivê. Tê zanîbin. Xwedê min nizan. Û tê ez xeyarata bidim we pêşniyara. Pêşniyara ewil dibêje sala 1992 a di du a sala 1993 a sisiya sala 1994. 93. 93 û tê dibêje A ewil. a ewil 92. Erê. Ê em li ser awê bû çira ya? E ser awê. Em bersiva te bigirin yan awê? A hevjîna min. A hevjîna te. Çima a hevjîna te? Ji bo ew Xeyo em ez bêjim em ê a hevjîna wî bigirin. He. Bersiva te rast e. He. Gurbet Aydin şehîd ket sala 1992 11 Gulanê de. Hûn bi ser ketin pîroz bê. Diyariya we jî ji merkeza Risînê. Kerem bik. Pîroz be. Û cejna Remezanê li we pîroz be. A te jî pîroz be, li hemû gişa pîroz be. Sağ be. Me pirsekî ji vî xortê xweşik jî bikin. Merheba ji te re. Ehlên ser çava. Tu çawa yî? Baş bû sağ. Xeberê xwe bidike mîrê. Dikarin navê te nas bikin? Diyar. Diyar, navê li dinê bê Diyar. Navê te gelekî xweş e. Navê te jî li navê Hozan Diyar e. Ne wilo ye? Belê. Diyar ez ê pirsê ji te bikim. Pirsa min dibêje zilayê avê me lê got min dixe avê de ez dihilim. Bûz. Bûz? Tu min diekid e? A car dibêj? Layê avê tu min dixe avê ez dihilim. Bûz e. Bûz e. Ji ber ji avê ye tu dixe avê dihilî ne wilo ye nema dimîne. Belê Diyar tu bi ser ket û te zû bersiv da. Û em jî cejna Remezanê ji xwe li te pîroz dikin. Awa ji pîroz. Wê tu sax bê gelekî. Te çekê îdê kirîne? He. Eywa, ê de baş pîroz bê. Diyariya te jî ji Şêranîngeha Bessam. Pîroz bê. Merhaba ji te re. Çawa hela Çawa ne? Sax be elhamdülillah. Cejna Remezanê li te pîroz bê. Te jî pîroz bê, bi hemiya pîroz. Wey tu sax bê. Em dikarin te jî nas bikin navê te? Navê me Ermanc Ednan. Ser çava Armanc navê te gelekî xweş e. Sax be. Hêviya me got bigihê çi armanca te di jiyanê de Sax hebe be, Armanc. Xwedî sax be. Armanc dibêje li kullî imre'in min ismihî nesîb newlo ye. Ez ji ber vê yekê jî daîmen navê xweş goxtê mere li zarokê xwe dike, zarokê mere jî bi wan navê xwe yê xweş re gavê baş davêjin newlo. Ez ê gotinek pêşiya ji te ji te re bêjim. Ez ê hinekî jê bêjim ê te tê beşê dinê jê bêjim. Gotinek gelekî hisan e. Gerek e pê derxê. Ka bêje. Pêşiyê me gotina. Gotinê êvara dikevin. Dikevin ku? Tim veya meselen dayika me digot. Dîwar? Dîwar? Berî dîwara çi dikevin ku dîwara de? Qulê dîwar. Giçayên mehelê arî kir. Dikevin qulê dîwara. Dikevin qulê dîwara. Pîroz bê armanc tu bi ser ket. Diyariya te jî ji pêşengeha Kerem. Pîroz bê. Sağ bê. Saeta xweş be. Ser çava Kerem. Merhaba. Ahlen sen ser çawa sağ çay. Başın sağ be. Qewet be ji xweş te re. Cejna Remezanê li te Sağ pîroz be. hemiya pîroz be. Em dikarin te jî nas bikin? Emel navê min. Emel tu tim bi hêvî bê. Sağ ol. Û jiyanekî xweş ji bo te hêvî dike. Sağ ol. Emel pirsekê ji te bikin. Tamam bêj. Emel keniyayê me pirs jê nekiriye. Pirsa me netirsin ne zehmet. Tamam. Tiştek heye şûşê derbas dike, belorê derbas dike lê naşkîne. Tiştek heye? Şûşê derbas dike ana way belor li paş te wa li Tamam. pêşiya te. Rok. Rok e. Ne? Müteekkid e. Tu wasiq rok e. Ez ê qey rok. Rok e belê bersiv rast e. Tu bi ser ket pîroz bê. Diyariya te jî ji zêrê dirbêsiyê. Kerem bike. Merhaba. Ya hela selamat. Çawa ne? Sağ be. Qewet işlere. Sağ be şerazi be. Tevger berî cejnê çawa ye? Valla baş e. Iqbal ser kirîna şêranî heye? Heye heye. Bêhtir millet çi rengê şêranî dikire? Valla kirşî helwiyat in, şene, ji bo îdê ye. Em dikarin navê te jî nas bikin? Galib ji Dirbêsiyê. Ser çava Galib. Galib ez ê pirsekê ji te kim. Got bersiva rast bide me em jî me diyariyekê pêşkêşî te kin. Kerem kir. Pirsa me dibêje hunermend Xelîl Xemgîn. Te pê bihîstiye. Li stranî guhdarî dike. Eywa. Tu zanî ji ku derê ye? Ku derê? Tu zanî yan tu nizanî? Efrînê. Wan arî te kiriya te pê derxist. Na yaqî yaq ez im. Wa arî kiriyan wî pê derxist. Wan arî te kirine. Rast e bersiv rast e. Tu bi ser ket. Pîroz be. Diyariya te jî ji merkeza Rismî. Kerem bik. Saet xweş. Cejna Remezanê ji xwe li te pîroz be. Wî we jî pîroz be. Saeta we xweş be. Ser çava. Merhaba ji te. Çawa yî? Sağ elhamdülillah çawa yî? Baş im sağ bim. Dikarim te nas bikim? Niştîman. Niştîman ser çavan niştîman. Te haziriyê xwe ji bo cejnê kirine? Erê. Te tişmiş kerî? Erê. Te çi kerî ji bo cejnê? Wala cilin. Te cil kerî û şêranî we ji bo îdê Erê. kirî û şekir. Esar çawa bûn? Baş bûn buha bûn? Baş in. Baş bûn belê. Niştîman ez ê pirsekê ji te kim. Tu bersivê bide ez ê diyariyê bidim te. Pirsa min dibêje layê avê me. Lê got min têx nava avê ez dimirim. Bûz. Bûz. Çima bûz? Ji ber got helid nava avê de. Nava avê de dihel. Ji avê ye lê got wî dixe avê dihel. Belê ev e bersiv. Pîroz be tu bi ser ket diyariya te jî ji pêşengeha şê. Sağ ol. Kerem. Cejna Remezanê li te pîroz be. Pîroz be serkeftin. Jiyanek her şadî be, jiyanek her bextewarî be. Di vê pêşbirka rojiyê de ya îsal me gelek demên xweş me bi we re derbas kir temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM. Îro gera me bi xeleka îro jî bi dawî dibe û xeleka dawî jî di pêşbirka rojiyê de ji bo sala 2021 an. Xatirê we.